Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rê sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokên seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopan wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Em hêvîdar in ku înşallah hûn baş bin. Aleykum selam. Van hevala silav daye. Em ji wan re dibêjin aleykum selam ve rehmetullahi ve berekat. Belê gelî temaşevanan divê ma rojî girtin ji bo vê qendîlê sibaya an na. Ya ji bo vê qendîlê rojiyeke wilo bi taybetî tune yanî. Erê. Yanî tu rojî digirê ya sunet ji bo suneta Şabanê bigire yanî her wext tu karî rojiya sunet tu bigirê. Lê rojiyeke ji bo vê qendîlê tune yanî. Belê ser çavar an û selim. Ne ji razî bê. Em ê ji Qurana pîroz sûretê Qiyama çend ayeta jê înşallah em ê bixwînin gelî temaşevana sûretê Qiyamet. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bi yevmil qiyame. Ez son dixwim Rabbê alemê dibê ez qesem dikim bi roja qiyametê. Ve la uqsimu bin nefsil lewwame. Û ez son dixwim bi wê nefsa ku lewmê dike. Vega nefsa lewama yanî lewma li xwediyê xwe dike li ser neqenciyê. Çiqa qenciya dike jî dîse lewma dike. Dibê yanî bêhtir qenciyê bika. Nefsa lewama yanî got her tim gava me xirabîkek neqencîkek kir. Me xirabîkek neqencîkek kir me hişyar bikê. Fêmû? Ez Fêmû? Ez son dixwim roja qiyametê û mirova. Roja qiyametê em ê careke dî we sax bikin. Ayahsebul insanu en len necma'a izamuhu. Ma însanê kafir zan dike ku em hestiyê wî lev kom nekin. Însanê kafir dibê ma ev hestiyê rizî careke dî wê çawa sax bibê. Êdî Rabbê alemê dibê bela qadirîn ala nusewwiye benanuhu. Belê qadirîn temaşevana. Aleykumselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Vega însanê kafir bawer nakin ku Rabbê alemê careke dî miriya sax bike. Êdî xwe tane dibê em karin wan sax bikin heta ser telîkê wî jî, movikê wî jî em karin çê bikin weke berê. Bel yuridul insanu liyefcura emamehu. Însanê kafir dixwazin ku qiyametê înkar bikin. Fêmû? Yes'elu ev însanê kafir dipirsê dibê ma eyyane yomul qiyama. Divê ma roja qiyametê kengî ya? Wila henek û tinazê xwe pê dikê. Belê gelê hevala kerem kin pirsê we hebin bipirsin. Belê yek dibê ma hema her ro tê weşana zindî çêkê. Ya ku înterneta min hebe ez ê 24 saete weşana zindî çêkim. Ku înternet hebe. Êdî înternet kêm a. Gava înterneta min hebe ez ê 24 saete weşana zindî. Yanî zemanê xewa mecbûrî ne tê de. Xew tedî mecbûr e. Zemanê limêjê ew ne tê de û zemanê xwarinê. Anê xwarinê wekî din ez ê her tim dixwazim di weşana zindî de bim. Gelî dema şevana. Evanê ku her anê tim tiştê fehş û çepel û pîs û heram û guneh û bêedeb û bêheya di bela dikin di TikTokê de hûn behsa wan nakin. Lê em weaza li vê dê dikin, ayet û hedîsa dibêjin. Ê de kerem ke bipirsa. Tu dibê ez ê pirsekê ji te kim tu pirsa xwe nakî de bipirsa. Ev heval dibê dibê ez ê pirsekê ji te kim ê de kerem ke bipirsa. Hevalê Bedrî em zanin em ê li ku dê waza kin li ku dê waza nakin. Ne camî tenê devera waza ye tamam. Erda Xwedê hemû jî cihê got dînê Xwedê werê gotin. Ma Xwedê Teala gotiye di camiyê tenê de. Camiyê tenê de qanûna min bêje lê ku dervayî camiyê qanûna min îdî bila qebûl nebe. Di nava camiyê de biya min îtaat û teslîmiyetê ji min re bikin lê ku tu ji camiyê derket îdî bêemriya min bika û guneha bika û behsa dînê guneha bika û behsa dînê min neka qey Rebê alemê wilo gotiya. Camî jî erda Xuda ya, kaînat dunya, roj û stêrk û heyv kaînat. Xwedê Teala ne eleqa xwe bi camiyê tenê tênê, ji dervayî camiyê eleqa xwe Hevalê Murad Hevalê Murad Qur'ana pîroz ne ne qopyaya ti tiştî ya. Kîtaba Allah Teala ye. Kîtaba herî dawiyê ku Xwedê Teala ji Muhammed Tamam, ne kopyaya ti tiştî ye. Quran û ti kitêbê ser wê erdê ne weke hev in. Ev Tewrat û Încîla ku niha di destê Fillah û Yehûdiya de ye, ew ne ew Tewrat û Încîla heqîqî û orjînala ku Xwedê şandiye. Ew ya ku wa pê lîstine xira kirine. Quran ne kopyaya ti kesî ye. Kes nikarî li gorî Quranê kitabeke weke vê, sûretekî weke wê, ayetek weke ayetê wê çêkê. Zina tiştekî heram e, zehf tiştekî pîs e. Rabbê alemê dibê tiştekî fehş û çepel û pîs e. Hevalê Murad gotiye ma cenabetî çawa ya cenabetî? Belê Quran piştî Hezretî Îsa re 600 salî wan hat. Di 571 mîladî de Pêxember aleyhissalatu vesselam hate dinyayê. Di 40 salî de jî bû pêxember. Yanî 600. 103 salî de pêxembertî jê re hat. Evî hevalî got ez ê pirsekê ji te kim, pirsa te nîne, te pirsa xwe nenivîsandiya. Te pirsîn, te pirs nepirsiya. Îro lawîn got ez ê pirsekê bikim, te pirsa xwe nepirsiya. Ez dibê tu delxa dikî. Tu ewaretiya dikî, tu însanekî sixtekar î. Tu însanekî pîs û xirab î. Tu dibê ez ê pirsekê bikim, ev 100 car tu dibê ez ê pirsa bikim, ez ê pirsa bikim, ka pirsa te? Pirsa te xuya nake. Dibê dikana min e donerê li qunta min heye ma zekat çiqas e, zekata wê heye nîne. Ya ew perê ku tu ji wir tênî perê te ku ketine ser hev de û sal ser wa pera re derbas bû tê zekata wa pera tê bidê. Serê 40 milyarî milyarekê tê bidê. Tamam. Ya ji bo vê şeva beraatê mêjek nîne. Yani li Şeva beraatê li mêjek nîne. Yanî li mêj kirin ji bo vê nîne. Vê nîne. Quranê bela dikin. Fel farîqatî ferqen. Ez sond dixwim bi wan ayetê Quranê ku ferqê têxin navbera heq û batilî de. Helal û heram jev diveqetênin. Fel mulqiyatî zikren. Ewan sond dixwim bi wan melaîketê ku Wehyê, ayetê Quranê nazil dikin li ser pêxembera û li ser resûla. Uzren ew nuzren. Ha kerem ketan. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Na wala no ne nexweş. Belê wala min vazê mêja xwe aşa yekim vazê werim. Ay baş inşallah zeyim. Belê. Ez sond dixwim bi wan melaîketê ku wehyê ji pêxembera re dişênin, uzren ew nuzren, ji bo hişyarkirinê û ji bo ku uzr ji wan bistênin. Wextê ku Xwedê Teala pêxember û kîtab ne. Selamu aleykum hoca. Ve aleykumüsselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Hayırlı kandiller hocam nasılsın? Xwedê ji te razî bê, hûn çawa in, hûn jî baş in, rehet in înşallah. Çok şükür. İdare dike. Erê tu li ber pezî. Min pez vay kirî hindirê kon hoca. Ha, belê ser çavan. Îro sar bû sar. Erê wala sermaye ceyrana we jî rehnîka we tunê newno. Elektrîk ji tinê şina kon de elektrîka me tinê. Erê Zehmet tinê gema derbas. Alîkar bî inşallah. Ji vê re şikir. Erê wallah. Îro qendîl min goca hela bra. Berê Xwedê ji te razî be. Wala zanê ev qendîla beraetê û ya regaîbê. Evan her duwa yanî Quran û hedîsê de derbas nabin. Lê ya şeva qedrê, Leyletul Qedr, û ya Mî'racê ev hene. Lê ji bo Mi'racê tiştekî ku mo bike tune ye. Şeva Mi'racê heye lê belê û îbadetekî uzun. Erê wala. Çima peki derbas nabe di Quranê de? Ne derbas nabe yanî. Di Quran û hadîsê de derbas nabe yanî. Wala hava navê te çi bû? Navê Mehmed Şîrîn. Ha min ji bîra kiribû qusirê nemêzin Mehmed Şîrîn. Erê walla. Belê ya li vê dilê temaşevanek pirsê dibe di heqê Xwedê wê di heqê min bûrê. Min fêm nekir pirsa te nizanim yanî çawa di heqê xwe tu bibûrê ma wê Xwedê di heqê min bûrê min fêm nekir yanî. Rasta gelî hevala çiqas firsetê bibînim ez di TikTokê de ma ez di canlı yayınê de ma. Îro ev serê sibehê saet li nuh nîva li niha ez saetekê ketime TikTokê de piştî esrê û hava piştî mexribê. Yani çi dibir de heye. Baş e xwezî min karîbane her tim her tim min di TikTokê de û di Facebook min weşanê zindî çêkiribana û min sohbet kiribana. Xwezî min karîbana. Erê wala. Hevalê Mehmed Şîrîn. Kerem Hüseylan. Hûne hûne daîm di binê kona de ne. Yanî hûn naçine malê, hûn li çolê ne. Em em zivistanê tên vira Urfê binê kona de ne. Em Havinê jî diçin Mûşê, diçin memleketê xwe. Morda xaniyê mêwan heye. Vira Mûşê de zivistanê berf e, sar. Wê dawê em tên vira. Yayın. Ava hevalê Mehmet Şîrîn. Kerem kin gelî temaşana. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. How are you? Baş, hûn çawan in? Cawırcı. Ya insanekî mezin a. Hatî ferq nake qetil qetil a. Wala înterneta me zeîf a li qusirê nemêzênin. Ev derman dermanê nênoka belê guneh a. Pîrek wa wa boyax moyaxa li nênokê xwe bidin. Guneh destmêja wa çênabe, cenabetiya wa ser wa ranabe û ji xeynî wê ew xweşikatiya wê zilamê xerîb dibînin heram a kêr nayê. Ya wele interneta ma çima hal wê ya gelî te ma işimana. Wala gelî te ma işimana ka ez ê internetê girim wazê vekim. Internet disekinê diçê.